Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî Musulmana em ê îro behsa Fatîha xwe bikin. Ka Fatîha me çi ji me re dibêje? Çimku di te'ziya de jî di her deverî de jî axlebê wê em vê Fatîhayê dixwînin. Di limêjê de, di sineta de. Û ayriyeten Xwedayê Alemê di serê Quranê de sûretek ji ê Quranê ya û sûretê pêşî ya. Û jê re tê gotin Ummul Kîtab yanî diya Quranê. Xwedayê Alemê li gorî hinek alima mana Quranê hemû xistiye Fatîhayê de. Yanî Fatîha anlama Quranê hemikî, mana Quranê hemikî kapsamîş dike. Em ê bixwînin Bismillahirrahmanirrahîm bi navê Xwedayê ku Rehman û Rehîm a. Rehman ku rehma xwe li her kesî dike, rizqê her kesî dişiyêne, yaşemê dide her kesî di dinyayê de. Muslum wa ya xeyrî muslum. Rehîm xasê bi axretê ve ya ku rehma xwe li mumina dike, xezeba xwe li kafira dike. Elhamdulillahî Rabbîl alemîn. Ew Xwedayê ku Rabbê alemê ya, xwedîkerê alemê ya. Alem zehf in di dinyayê de. Hinek bêjin 300 alem heye, hinek bêjin 600 alem heye li gorî mufessira, li gorî alima bo gotina. Bêje Xwedayê alemê xwedîkerê hemika ya. Hemika xwedî dike û hemika rizqê wa dişiyênê. Mesela Mîro morîstank alemek jê Xwedê ya. Însan alem alemek jê Xwedê ya. Cin alemek ji ê Xwedê ya. Werhasil zehf in. Xwedayê alemê hemd ji wî Xwedayê ku rizqê hemûa dişiyênê. Elhamdulillahî Rabbil alemîn Errehmanirrehîm dîsa Xwedê tekrar kiriya takîda ya pêşiya. Teqwiya ya pêşiya ew Xwedayê ku dîsa wesfê wî Rehman a, Rehîm a. Ku rehma wî zehf a û di dinyayê de û Rehîm a, wê rehma xwe li însanê ku di riya wî de herê û di riya Quranê de, di riya sineta Pêxember de aleyhîsselam herê wê rehma xwe li wî nake. Malikî yewmiddîn, Ew Xwedayê ku malikê, xwediyê, roja qiyametê ye. Sualek di vir de heye, Me haşa Xwedê ne Rebbê dinyayê jî, belê Rebbê dinyayê jî eme dinyayê de her kesî serbest dike. Kî guneha jî bike, şirîka jî bike, xêrê jî bike, çi bike Xwedê serbest dike. Çimku ev dinya îmtîhanê ye. Ema axîret cihê întîqamê ye. Neûzûbîllah Xwedê hefza me bike înşeallah ku me ji wan kesê ku di riya Xwedê de in. Malikî yewmiddîn, ew Xwedayê ku malikê roja qiyametê ye. Îyyâke na'budu we îyyâke nesta'în. Îyyâke na'budu, Ya Rebî ez ji te re îbadet dikim. Îbadet ancax layiqê te ya. Kesik ma'bûd nîne ku ez ji we re îbadet bikim ji xeynî te pê ve. We îyyâke nesta'în, Ez yardimê ji te dixwazim ya Rabbî. Gelek însan hene dinyayê de merev yardimê ji wa dixwaze ema hindikî dine merev. Heke milyarek be, heke 5 milyar, heke 100 milyar be, heke trilyonek be. Ema ku Xwedayê alemê bidê daha zêdetir dê hineka 100 trilyon daye wa. Ji mal. Xwedayê hineka zarok dane wa. Bi her şiklekî wilo ku hîç bi pera nayê kiryarî. Ca em yardimê ji Xwedê dixwazin înşeallah ku Xwedayê alemê em jê re îbadet dikin anceq û anceq jî. Em ji wî yardimê dixwazin. Ku yardima wî jî û îbadetê wî jî sinir nîna, sînor nîna. Bi îbadete însan zehf digihije Xwedê dibê weliyê Xwedê jî dahî pêxemberî îro nemaya ema merev dibê weliyê Xwedê, merev dikevê dereca melaîketê Xwedê de belkî ji wan daha çêtir jî. Bi sebeb wê îbadetê xwe ku xalis bê bal Xwedê ve. Îyyâke na'budu ne ya Rabbî ancak em ji te re îbadet dikin li mêja me, rojiya me, her tiştî me ya Rabbî layiqê te ya. Ve îyyâke nesta'în em ji te yardimê dixwazin ya Rabbî. Em ji kesekî dî yardimê naxwazin. Ihdîne siratel musteqîm. Hedîsa Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam, Di vir de Qasemtu selate beynî we beyne ebdî dibêm ev Fatîha min nîvî kiriya di behr, behrik wesfê min e heta bi vê de Îyyake na'budu we îyyake nesteîn ku wesfê Xwedê ye û û behra di duwa duayê ji ebdê min re. Ew çi ya? Ihdîna siratel mustaqîm. Ya Rebî tu me hîdayetî ser rêkî rast bika. Her kes dibê riya min rast e ama riya Xwedê eyrî ya. Ew kujan rê ya? Ew riya ku her pêxemberê Xwedê ji Adem û heta pêxember 124000 pêxember hatine û hevalê wa yê ku bûne hevalê wa yanî sehabiyê wa, Bûne hevalê we ew hemî ser riya rast in û heta bigihîjê vê dê ku ehlê sinet û cemaetê ne ew jî li ser wê riyê ne. Vêca em hêvî ji Xwedê dikin ku em jî ser wê riyê bin. Ihdîne siratel musteqîm. Ya Rebî tu me bixê wê riya her pêxemberî û hevalê wî de. Siratel lezîne rêke wisa ye en'emte aleyhim ku te nîmetê xwe li ser wan kirine. Ku te nîmetê xwe li ser wan pêxembera û hevalê wa kirina. Xeyril mexdûbî, car hebû Xwedayê alemê di hewara wa pêxembera dihat, ji destê zalima, ji destê neqenca xilas dikirin, ji tengayiya xilas dikirin, ji qitlixê xilas dikirin. Gelekî di hewara pêxemberê xwe hatiya. En'amte aleyhim yanî ku te nîmetê xwe ser wan kirina. Xeyril mexdûbî tu me nebê ser rêke wisa ku tu ji me biqeherê. Ku tu ezabê xwe bidê me. Ku tu ji me nerazî bî. Xeyril mexdûbî ku tu li me werê xezebê waya bajarê me, waya û te di wicûda me de gelek nexweşî û gelek afata werênê serê me. Tu li me newê xezebê ya Rebî, tu li me werê rehmê. Weleddalîn tu me nebê ser delaletê jî ku em ji te re ortax a, em ji te re Ji te şirîk a, em ji te re xerab, di riya xerab de herin. Tu me di riya rast de bibê. Ku riya her pêxemberî û hevalê wî ye. Amîn ne ji Fatîhayê ya. Amîn bi mana ev dua ku min kir û wesfê Xwedê tu ji min qebûl bikî. Demekî nava gelê misilmana Fatîha Sûretkî wilo ya hem hindik a hem de jî ji bo ku em daîm di li mêja xwe de dixwînin û li her deverê taziyê xwe de em dixwînin ser miriyê xwe em dixwînin ji bo ku em bizanibin mana Fatîha xwe. Îca Fatîha nîvî jî wesfê Xwedê ya nîvî jê jî wesfê ji xwe dua ye ji însana re. Ji me re ku em jê faydê dibînin. Ji gelê misilmana wextê merev kete ser limêja xwe, merev eynî pê re mana wê jî bibêje hîç dinya nakeve dilê merev de û limêja xwe de jî merev sehwê nake. Pê çilo merev got, Bismillahirrahmanirrahîm bi navê Xwedayê ku Rehman e û Rehîm e. Wiha keza pê ve herê heta bi sêrî. Gelek hene dibê em nizanine Fatîha xwe. Yekî ehlê çolê, ehlê ku zaf alim nedîtina, diçê ba alimekî dibê. Ka min bielmêne Fatihayê. Tu kêv nakê neelmê mana Fatiha xwe. Wê ceqê alim nedî li balê hene yek ji wan zekaliya biaqila dibê wî teslîmî min bikin ez ê bielmim. Ez ê wî bielmênim. Dibê tu bi çi emel dikê? Dibê wela ez bi heywana emel dikim. Bi pez. Wî dibê ba nav pezê wî û diçine memleketê wî nav pez. Dibê ma tu van heywana teva ji hev nas dikê? Dibê a wela ez wan teva ji hev nas dikim. Dibê tu zanê kujan kujana? Dibê ez navê teva jî zanim. Ez zanim ku kujan mêşin, kujan berxik ya kujan mêşinê ya. Ez teva dizanim. Bê pekî o zeman ez ê navê wê ez ê navê vana li te bielmênim. Dibê bere navê yekê ji va Bismillahirrahmanirrahim bê. Dielmê. Pişte dibê bere ya dî Elhamdulillahî Rabbil Alemîn. Pişte dibê ya dî Errahmanirrahim. Pişte re ya dî dibê Malikî Yewmiddîn. Dibê ya dî tirê Îyyâke ne'budu ve îyyâke nesta'în. Ya dî Ihdine siratel mustaqîm. Ya dî Siratel lezîne en'amte aleyhim û ya dî jî Gayril mexdûbî aleyhim weleddallîn. Amîn. Dibê ka bêje bi sêrî ve pê ve diçê hemika dibêjê. Wilo wî dielimênê wê Fatîha wî. Bêje gelê misilmana gomere xwe bielimênê mana Fatîhayê jî û û elimandina Fatîhayê jî zehf rehet a. Xwedayê alemê înşeallah Fatîhayê Hem wesfê Xwedê hem de jî dua wê dua ku behra me ya, Ya Rebbî tu ji me û ji dê bavê me xêra wê mehrûm nekî înşeallahu teala. Û ku sûretekî Quranê jî daîm bi merev re ye, merev daîm ji xwe re dixwînê. Wa axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Xwedayê alemê me we tev de ji xêra Fatîhayê mehrûm nekî. Amîn.